Em gotina Serok Mesûd gelekî biha û girîng dibînin û Serok Mesûd em îtîbar dikin serokê her çar parçeyê Kurdistanê û pêşmergeyê me yê Başûr jî û pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê jî kê em hêvîdar in gotina Serok Mesûd bi îtîbar bigirin û pêşmerge û pêşgirtiya Rojavayê Kurdistanê jî kê bikin û em hemî jî kê wek penaberê Kurdistana Rojavayê Kurdistanê em hemî jî hazir in pêşgirtiya wan kê bigirin û em em hazir in kîja kêlîkê were xwestin em hemî jî derbas bin û pêşmergiya pêşmerge bigirin. Serokê Cemiyê Kurdaya ê her çar parçaya em hem em hazir in ji Kurdistana vir re ji ya Sûrî re ji ya Tirka re ji ya Îranê re çi ji me tê xwestin em hazir in xwe ve û zarokê xwe ve Ev gotina Serok Mesûdê Barzanî gotî gelekî muhim e û gelekî qenc e. Çar parçeyê Kurdistanê em yek in, ti ferqa em ne vir ne yê Sûrî ne Îranê ti devera nîne ne yê Tirka. Em hemû yek in. Mesûdê Barzanî çi bidê ber me em hazir in. Ev ne cara ewel e ku Serok Mesûdê Barzanî diyar dike ku serokê her çar parçeyê Kurdistanê ye yan serokê bajarekî ye yan serokê hizbekî ye. Belê kar û xebata wî tim di aliyê netewa kurdî de ye. Gelek nimûne hene di derbarê di derbarê alîkariya kurdên Kurdistanê Sûriya de aliyê ji aliyê aborî de û heger ji aliyê siyasî de. Û taybetên wî ev gotine ne dûr e ji mala Berzanî û ez weke keçeke kurd pêştevaniya serok di Berzanî dikim ji hemû aliya de. Ez eyda serokê xwe Serok Mesûd Berzanî ez eyda wî dikim. Ez eyda cimî'ê Kurdê ji cimî'ê Kurda ez dikim. Kurê min ha pêşmergeya li Mosil. Çar kurê min ê dîtirkê hene ez wa jî fidayî cimî'ê Kurda û pêşmerga ez dikim. Ev gotina serok ji me re gelekî mezin e. Heger em bînin berçav serok ji me re da xuyakirin no ne bes herêmê tinê didê yanî herêmê tinê diparêzê. Her çar parçê Kurdistanê têxê bin siya xwe de û me hemiya diparêzê. Em wekî welatî wekî Kurdê Rojava em piştgiriyê jê re dikin em xwîna xwe û zarokê xwe û canê xwe fidayê her çar parçê Kurdistan dikin û fidayê serok.